Di derbarê vê konferansê de em ê berê xwe bidin gel hevala me ya nûçegihan Cûdî Elî ji wir li gel me ye. Cûdî dema we xweş be. Heyanî vê kêliyê jî li pişt we konferans birêve diçe. Di vê konferansê de delegên beşdar bûne û nîqaşên ku têne kirin di çi astê de ne kerem bike. Belê Rodîn dema te jî xweş be. Ji xwe em zanin Tevgera Civaka Demokratîk tev demê gelek yekîtî, gelek ode, gelek tevgerên ku hene di nava bi taybet karên civakî de ji xwe girêdayî Tevgera Civaka Demokratîk tev demê ne û piraniya wan jî jin in. Ji xwe berê jinên ku di nava tevgerê de kar dikirin weke ofîs xwe bi rêxistin dikirin yanî bi riya ofîsên jin di nava tevgerê de dihatin naskirin. Lê ji bo berferehkirina vê xebatê îro roj meclisa xwe ava dikine. Ji xwe îro kongreya damezrîner e. Mirov dikare bêje kongreya yekemîn ya Meclisa Jinên Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê îro tê lidarxistin. Ji xwe kongre li hola serdem ya bajarê Hezek tê lidarxistin di bin dirûşmeya Jina birêxistinkirî misogeriya civaka demokratîk e di bin vê dirûşmeyê de tê lidarxistin. Ji xwe vê sibehê di saet deh û nîvan de hate destpêkirin. Tevî mîvanan derdora 350 delege beşdarî kongrê bûne. Ji xwe destpêkê piştî deqeya rêzgirtinê axaftin ji aliyê Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê Remziya Mihemed ve hate kirin. Her wiha endama Konseya Hevseroketiya PYD'ê Foza Yûsif axivî. Dîsa bi navê Meclisa Malbatên Şehîdan axaftin hat kirin. Her wiha bi navê Koordînasyona Kongra Star Bêrîvan Xalid axivî. Ji xwe piştî axaftinan jî senevîzyoneke ku perspektîfên Rêber Apo derbarê jin û rêxistinkirina jin de hene bi taybet hate guhdarkirin û temaşekirin ji aliyê kesên hazir ve. Ji xwe kongre li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji ber ku ya demezrîner e me got ji gelek deveran jin hem ji herêma Firatê ji gelek deveran hatine ji Helebê li vê derê di vê kongreyê de hazir bûne. Ji xwe di nava wê de mirov dikare bêje ew jî hat xwendin. Rêziknameya meclisê çawa ye hat xwendin. Ji xwe 50 endamên meclisê hene. Di nav de xwe li ser gelek xalan ev jin xwe bi rêxistin dikin. Ji wan xalên sereke jî ez ê niha ji we re bêjim ev in ku divê azadiya jinê û wekhevî biborînin ev gotinên Rêber Apo ne. Hatine nivîsandin ku ew ê li hember hemû zewaca temenê biçûk û zayendperestî têkoşîna xwe xurtir bikin. Yek ji xalên din yên armanca ku ev meclis li ser hatiye avakirin ew e, ew ji bo têgihiştin û belavkirina hevjiyana azad dixebitin. Di bin ve xalan de gelek xalên din hatin destnîşankirin ku ev meclis xwe li ser birêxistin bike, civînên xwe çêbike, di nava bajaran de meclisên hemû bajaran werin avakirin. Ji wan meclisên bajaran jî mecliseke giştî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ya Meclisa Jin a TEV-DEM'ê were birêxistinkirin û avakirin. Bi vî awayî niha kongre berdewam dike ye. Niha jî me got nirxandin li ser rêziknameyê têne kirine. Dîsa jî brûskên pîrozbahiyê hebûn bi rastî. Gelek saziyan, gelek rêxistin û tevgerên jinan ji bona konferansê brûskên pîrozbahiyê şandin, konferans pîroz kirin, kongre û hêvî kirin ku bibin gavên serkeftinê. Bi taybet jî ev gava ku ji ofîsan ber bi meclisê ve avêtinê weke gaveke herî pîroz bi nirx ava kirin ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de jinan xwe bi rêxistin kirî. Êdî ji ofîsan derbasî meclîsan dibin, derbasî kongreyan dibin. Dîsa jî ji hêla Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jin, Asayîşa Jin û ji hêla gelek kesên din ve diyarî ji bona kesên komîteya amadekar ji bona vê kongreyê jî hatin dayîn. Ji xwe niha ji we ve jî xuya dike niha berdewam dike li ser rêziknameya ku hatiye nivîsandin. Rêzikname jî ji xwe tê de hemû tişt hatine nivîsandin ku armanca vê meclisê çi ye. Ku li ser çend mirov dikare bêje mebde li ser çend rêgezan xwe ava dike, rêgezên wê çi ne, divê çawa xwe bi rêxistin bike, meclis ji çend Belê Cudî. Niha astê de tên jî berdewam dike. Weke destpêk em kesên. Kesên ku destpêka kongreyê de axivîn, mêvanên ku hazir bûn jî bal kişandin li ser wê yekê ku ev rêxistina jinan hişt ku îro jin gavên mezin di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de bavjin. Bi taybet jin li vê derê peyamên girîng ew bûn ku di Sûriya nû de mafê jin her li pêş be, çawa ku hatiye paşguhkirin lê wê jin bi hêza xwe, bi rêxistina xwe bikaribin bi her awayî cihê xwe di nava Sûriya nû bigirin û bikaribin di hemû qadan de jî rol bilîzin. Belê Cûdî, gelekî spas ji bo parvekirina rewşa dawî û mijarên ku têne nîqaşkirin di hundirê konferansê de gelekî spas.